Rojnameyek Almanî hoşyariya pêkanîna rejîma Sûriyê ji terorkirina bi milyonan ji penaberên Sûrî yên ku dixwazin vegerin Sûriyê da xuya kirin. Ji dernevsera opozisyona Sûriyê ve ragihandin ku rojnameya Bild ya Almanî diriya belgeyên ku bi dest ketine ku tevdîtinekê de di navbera serokê sêxoriyê asmanî ya rejîma Sûriyê Cemîl Hesen û 33 ji fermandeyên sîxoriyên din hatine eşkerekirin. Ku rejîm berpirs bû di ber kuştina 150,000 semyankar û kesên dewlemend ji ber ku piştgiriya opozisyona Sûriyê dikirin. Herwiha El Hesen di civînekê de ragihandiye çi kesê ku bi awayê dizî û eşkere di şoreşa Sûriyê de bejdar bûye wê were sizadan ku navê 3 milyon kes di lîsteyê de ne û terorîstan bi nav kirin û piştî vegerandina wan wê werin kuştin. Ji aliyê xwe ve Cemîl Şîfer, cêgira serokê Partiya Al-Xidr ya Almanî ji heman rojnameyê re daxuya kirin ku çi kesê di dema niha de behsa vegera penaberan bike, ew yek hîne ji berjewendiya penaberan re ye. Deu perpirsekî pilebilind di hevpeymaniya niştîmaniya opozisyona Sûriyê de Riyad Hesen got ku ew tawanên yên ku li ser sivîlan ji aliyê rejîmê ve hatine pêkanîn, Rûsya nikare kiryarên rejîma Sûriyê rawestîne û rejîm careke din wan kiryaran dubare dike. Di vê dema dawiyê de hewl tên kirin ku hejmarek mezin penaber ji Libnan û Urdun û Tirkiye herwiha Ewropayê vegerin Sûriyê û ku hejmarek penaber yên li Libnanê vegeriyan welatê xwe û ta niha jî hewlên vegerê berdewam in.